Dema xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe ye wê xurû û pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêman wan pendan. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Deva deva dibêjin. Deva deva dibêjin. Wateya wê. Dikin pist pist. Bi dizî wê mijarê ji hev re dibêjin. Nahêlin yên li dora wan zanibin mijar çi ye. Pendeke din. Devera destê te herê lingê xwe jî bixê. Devera destê te herê lingê xwe jî bixê. Ev bi erebî jî tê gotin. Wateya wê. Ti minet di salfê de nema. Hêza xwe hemî bi kar bîn. Pendeke din. Dewlet li serê te be. Dewlet li serê te be. Wateya wê. Qaşo tu bûye sermiyan û mezin lê te mêranî nekir. Pendeke din. Dexil bû firîk, mele bû şirîk. Dexil bû firîk, mele bû şirîk. Wateya wê. Melê berê zanebûn. Çaxa genim dibû firîk, simbil serê xwe radikirin, mele dihatin gunda bo melatiyê. Pendeke din. Di bin çengê min de ye. Filankeso di bin çengê min de ye. Wateya wê. Ez çi jê re bêjim ew nabê na. Xema teşqeleyên wî mekin. Pendeke din. Di ber de naçe. Di ber de naçe. Wateya wê. Peyveke ne di cî de. Zirtek giran. Teşqeleyên li ber çav. Ev tiştan û hîn jî hene mero dibêje dît, bihîst û di ber de naçe. Pendeke din. Di bin simbêla re keniya. Filankeso di bin simbêla re keniya. Çima? Ev salfe, biryar, axaftin li bayê wî hat. Pendeke din. Di bin çavan li min nerî. Di bin çavan li min nerî. Wateya wê. Ew nerîn ya zikreşiyê yan jî nerazîbûna mijarekê ye. Pendeke din. Di bin de banda. Filankeso yan filankesê di bin de banda. Wateya wê. Hemû xwar. Binê beroşê yan lalîkê alast. Pendeke din. Di bostek av de dixeniqe. Filankeso di bostek av de dixeniqe. Çi re? Bînteng e. Zû hêrz û hîç dibe. Pendeke din. Di bin guhê me de ye. Filankeso yan filankesê di bin guhê me de ye. Wateya wê, mala wî yan wê nêzî mala me ye. Em dengê hev dikin. Pendeke din. Di bin deyna de maye. Filankeso yan filankesê di bin deyna de maye. Wateya wê. Deyndar e. Halê wî yan halê wê ne ti hal e. Pendeke din. Dibêjim ceh e. Dibê ez genim im. Dibêjim ceh e, dibê ez genim im. Wateya wê, ew kesê ku tim xwe rast dibîne û rastiya ku hevalê wî dibêje nerast diyar dike. Bendeke din. Di belênayê de ye yan di erênayê de ye. Di belênayê de ye yan di erênayê de ye. Wateya wê, yan wê bibe yan nabe. Dudilî di gelek biwaran de heye. Bendeke din. Filan keso dibê ez li vir û xelîfê li Bexdê. Filan keso dibê ez li vir û xelîfe li Bexdê. Wateya wê, pozbilind e, olfaz e. Xwe gelekî dibîne. Pendeke din. Dibêje lê napêje. Filankeso yan filankesê dibêje lê napêje. Wateya wê bêsoz e. Kêmfi'l e. Pendeke din. Di çamûrê de raza. Filankeso di çamûrê de raza. Em kengî wilo jêr dibêjin? Çamûr bi tirkî herî ye. Ango ev kes çîz bû. Nema dest hiltîne û ne deyna dide. Pendeke din. Di çaxa mijê de refê xwe bernade. Filankeso di çaxa mijê de refê xwe bernade. Wateya wê. Firokê azad wilo ye. Ji loma însanê wefadar mîna firindê azad e. Ew jî di tengasiyê de hevalê xwe bernade, wî ji bîr nake. Bendeke din. Diçîne nîskê. Filankeso diçîne nîskê. Çima em wilo jêr dibêjin? Peyva wî vala ye. Ew ne xwedanê biryarê ye. Zirtê vala ne. Pendeke din. Diçirîne û nadirû. Filankeso diçirîne û nadirû. Wateya wê derewan dike û wan pîne jî nake. Pendeke din. Filankeso yan filankesê di dilê min de ye. Filankeso yan filankesê di dilê min de ye. Wateya wê ez pir ji wan hez dikim. Pendeke din. Di guhê gê de ye. Filankes di guhê gê de ye. Çi ri? Hayê wî ji tiştekî tune ye. Tiştek nebihîstiye. Em ê binerin bê çi weşana zindî ji me re name hatine. Mamoste Şêrîn li me re silavê xwe dişîne, spas mamoste Şêrîn. Em cardî vegerin penda. Dijminaya paleyê ye. Kî bêtir bide ber dasê ew serkeftî ye. Ev tişt wek dijminaya paleyê ye. Kî bêtir bide ber dasê ew serkeftî ye. Wateya wê. Ev mînak xweş e. Kurda gotiye ji ber ku kurdan gelekî dijminayî bi hev re kirine. Mixabin. Pendeke din. Dijminayî bi zikre nabe. Dijminayî bi zikre nabe. Çima? Tu dijîtiya zikê xwe bike tu wê birçî bibe. Belkî tu nexweş jî bikeve. Pendeke din. Dijminê herî xerab ez im. Dijminê herî xerab ez im. Çima? Ezîtî sincekî qirêj e. Yanî goyek bê ez û ez. Kesek di vê gerdûnê de ji kesî neçêtir e. Pendeke din. Dijminayî bi hedan û nebez. Hevaltî bi lez û bez dijî hev in. Dijminatî bi hedan û nebez, hevaltî bi lez û bez. Çima? Di dijbiriyê de bîna fireh baş e. Dibe ku lihevhatin çê bibe. Pendeke din. Dikeve vî guhî di yê din re derbas dibe. Tiştek dikeve vî guhî di yê din re derbas dibe. Çima? Ez peyvên pîs di ser guhê xwe re davêjim. Ez xwe li ber peyv û gazinên her kesî naxim. Kî çi dibêje bela bêje. Pendeke din. Dike nake dewla wî avê nagire. Filankeso dike nake dewla wî avê nagire. Çima? Bedbext e. Şansê wî tune ye. Çi karî dike bê sûd derdikeve, fêdê jê nake. Pendeke din. Dikire nafiroşe. Hinek hene dikirin û nafiroşin. Wateya wê çi ye? Guhdarî dike, bêdeng e, zêde naaxive, lê pir hişmend e. Pendeke din. Di ku re zirav dibe bila di wir re biqete. Mero dibê di ku re zirav bû bila di wir re biqete. Wateya wê, Ez natirsim. Min hesabê her tiştî kiriye. Pendeke din. Dil bi dil zane. Dil bi dil zane. Çilo? Rê ji dilan diçe dilan. Dil çavnas e, heval nas e. Pendeke din. Dil perçek goşt e, lê ji mêweyên bihuştê xweştir û şêrîntir e. Dil perçek goşt e lê ji mêweyên bihuştê xweştir e û şêrîntir e. Çilo? Ev şirovekirî ye. Dil xweş e û şêrîn e. Pendeke din. Dil e ne sênîk birxul e. Mirov dibê dil e ne sênîk birxul e. Wateya wê, Dilketin giranbuha ye, ne xwarina savarê ye. Yê ku li me guhdarî dike û pendê me guhdar dike, em gelkî spasiya we dikin. Heger pendên min xwendin û li cem we, li herêma we bi rengekî din tên gotin, ji me re name bişînin û em ê sûdê ji we bigirin û em ê sûdê ji hevdu bigirin û em ê gelekî spasiya we bikin. Pendeke din. Dilê xwe ji min re vekir. Filankeso yan filankesê dilê xwe ji min re vekir. Çilo? Her tişt ji min re got. Pirsek di dilê xwe de nehişt. Pendeke din. Dilê min hişt. Filankeso yan filankesê dilê min hişt. Çima? Ez xeyidandim. Tişta min xwest neda û pêk nanî. Pendeke din. Dilê min bi ser ve ye. Dilê min bi ser ve ye. Çilo? Dilê min bi dûv de ye. Dilê min pê ve ye. Ez her dem wî bi bîr xwe tînim. Pendeke din. Dilê min lê venabe. Filankeso yan filankesê dilê min ti carî lê venabe. Çima? Çi mêr be çi jin be jê re tê gotin. Dibe ku zirarek mezin gihandibe wî. Hetanî dilê wî yan dilê wê lê venabe. Pendeke din. Dilê me bi hev re rast e. Merov dibê dilê me bi hev re çi qeysî rast e. Wateya wê, me fen û fût li hev nekirine. Me got gerek wisa be û wisa derket. Pendeke din. Dilê min reş kir. Dilê min reş kir. Wateya wê, hinek dibêjin kezeba min reş kir. Ez engirandim. Bi ya min nake. Ji bo wilo dilê me û kezeba me reş kiriye. Pendeke din. Dilêşê me ye. Filankeso dilêşê me ye. Wateya wê. Hinek dibên zikêşê me ye. Ji dil û can hevalê me ye. Pendeke din. Di nanê xwe lê sût. Filankeso di nanê xwe lê sût. Çilo? Xwe kar kir ji bo wî aciz bike. Tiştekî pê bike. Dibe jî wî bikuje heta. Bendeke din. Di nanê xwe lê qiriçand. Di nanê xwe lê qiriçand. Wateya wê, gef lê xwarin, zirt lê kirin. Ew agahdar kir ku jê bi kîn e. Bendeke din. Di nanê min jê naseqin. Di nanê min ji vî tiştî naseqin. Wateya wê, çaxa mirov tiştekî gelekî tirş dixwe, di nanê mirov diseqin. Belê ev mînak dibêje ev çîrok û babet serê min jê naêşe. Pendeke din. Di nanê wî di pelûlê di dişkin. Filankeso di nanê wî di pelûlê di jî dişkin. Çima? Pir xizan bûye, feqîr bûye yan pir xitiyar bûye. Pendeke din. Em li asîmana lê digeriyan, li erdê bi dest me ketiye. Em li ezmana lê digeriyan, li erdê bi dest me ket. Wateya wê, ji nişka ve ew tiştê nediyar me dît. Pendeke din, Em ji dijmin re pir in, ji hev re gur in. Em ji dijmin re pir in, ji hev re gur in. Wateya wê, ev pend li ser rewişta kurdan e. Bi rastî û mixabin kurd wilo ne. Pendeke din, Em weke mişk û pisîkê li ber hev in. Em weke mişk û pisîkê li ber hev in. Wateya wê ev şirovekirî ye, Em li ber hevdu û qîlakê ne. Em li ber hevdu û mehnakê ne. Pendeke din, Em yê bin merkebê ne. Em yê bin merkebê ne. Kî yê bin merkebê ne? Dibêjin heft hevling ketin bin merkebekê de. Digotin cihê me fireh e. Wisa hevling gelekî hij hev dikin. Pendeke din. Em nankor in. Em nankor in. Çima? Em qenciyê bi kê dikin yan kî nanê me dixwe dibe dijminê me. Ji bo wilo em nankor in. Pendeke din. Em nizanin serê me li ser çi bargehê ye. Em nizanin serê me li ser çi balîfê ye. Wateya wê. Em nizanin berê me li ku ye. Rewşa me paşerojê wê çilo be. Pendeke din. Em lawê îro ne. Dibêjin em lawê îro ne. Wateya wê, Tiştê çû nede dû. Gerek em îro li hev bibanin, li hev miqate bin. Em lawê îro ne. Pendeke din. Em vî berî bi hev re nabin serî. Em vî berî bi hev re nabin serî. Çima? Anku em nema dikarin bi hev re kar bikin. Karê me bi hev re nema. Şirîkatî be, kirîn û firotin be, Ew tişt hew nema di nav me de. Pendeke din. Em ne li ser nan û ava we ne. Filan kes ji yekî re dibêje em ne li ser nan û ava we ne. Wateya wê, em bi kêr xwe tên. Em maldar in. Em têr in. Em ne kêm in. Ta ku hûn minet û serevdana li me bikin. Pendeke din. Em darekî bi nav xwe de deynin. Em ê darekî di nav xwe de deynin. Wateya wê, Em ê li hev bên û sînorekî di nav xwe de deynin. Ji bo em nema pevçûnê bi hev re bikin û teşqele bikeve nav me de. Pendeke din. Eniya min jê xwêdan nade. Eniya min jê xwêdan nade. Wateya wê, Ev pirsgirêk bandora wê li min tune. Ez hêrs nabim jê û eniya min xwê nade. Pendeke din. Erdek hişk û ezmanek vala. Erdeke hişk û asîmanek vala. Wateya wê çi ye? Em dê çi bikin? Çi bixwin? Erdek ziwa û ezmanek bê ewr û bê baran. Pendeke din. Ervanê xwe li aş kir. Filankeso ervanê xwe li aş kir. Wateya wê çi ye? Anîna jinê pir zehmet bû berê. Îcar çaxa ciwanek jin tanî jê re digotin ervanê xwe li aş kir yan wî jî ervanê xwe bir aş. Pendeke din. Erd girtiye filankeso yan filankesê erd girtiye. Çima em wilo jêr dibêjin? Pîr ew kal bûye. Nema kare bi rê keve. Nema kare bi rê keve û bimeşe, em dibê erd girtiye. Pendeke din. Erê nayê bi kêr mêran nayê. Erê nayê. Bi kêr mêra nayê. Çê nabe mêr bê erê wile na. Wateya wê, dudilî ji kesê mêrxas re ne baş e. Ne çak e. Ne rind e. Pendeke din. Erzankirî hedan dirî. Erzankirî heban dirî. Ereb jî dibêjin El-ğalî huwe rexîs. Wateya wê, tiştê buha erzan e. Çima? Ji ber ku temen dirêj e. Zû nayê avêtin. Pendeke din. Erd wî hilnagire. Erd wî hilnagire. Çima? Hinga gunehê wî giran in. Ya Sittar, erd nikare wan hilgire. Pendeke din. Erd qelişî ez tê de çûm xwar. Erd qelişî û ez tê de çûm xwar. Çima? Min hingî fihêt kir. Min xwest erd biqelişe û ez bikevim bin xakê û kes min nebîne. Pendeke din. Ereb keçel yan keçel ereb? Ereb keçel yan keçel ereb wek hev in. Wateya wê? Serî li bin yan binî li ser. Ji du tiştê weke hev re tê gotin. Pendeke din. Ev çi sidê ridê ye? Ev çi sidê ridê ye? Sidê ridê çi ye? Wateya wê, ev alavên cilheçiyan e. Gelekî diçin û tên. Di karê wan de xiricir wilo jê re tê gotin. Gelek xiricir heye. Pendeke din. Ev çi kevir bi ser me de bariyan. Mero dibê ev çi kevir bi ser me de bariyan. Qey me çi kiriye? Wateya wê, me tu ziyan nekiribû. Ta ku ev şer û gazin bi ser me de bariyan. Pendeke din. Ev hevîr wê gelek avê bikişîne. Ev hevîr wê gelek avê bikişîne. Çima? Wateya wê, ev pirsgirêk wê dirêj bike. Wê dûdirêj bibe. Pendeke din. Ev ji rîha bavê me kêm e. Ev ji rîha bavê me kêm e. Kengî em wilo dibêjin? Tiştekî kirêt bi fihêt çêbûye. Em pir jê fedî dikin. Ji bo wilo em wilo dibêjin. Pendeke din. Ev gelacî bîna xwînê jê tê. Ev gelacî bîna xwînê jê tê. Çima? Ev ne tenê gelacî ye. Ev berê mijarê dide ku kuştin çêbibe. Berê mijarê dide ku kuştin çêbibe. Gelek gelacî dibin kuştin di nav malan de. Pendeke din. Ew agir vêdixe û ew dike hewar. Yek heye ew agir vêdixe û ew dike hewar jî. Çima? Bêbext e. Bêol e. Gellac e, şerxwaz e. Pendeke din. Ew baran be li kesî nabare. Ew bibe ewr baranê nabarîne. Ew baran be li kesî nabare û bibe ewr jî baranê nabarîne. Çima? Ev kî ne evê wilo? Çavnebar e, zikreş e. Xêrê ji kesî re naxwaze. Pendeke din. Ew pirsgirêk pîne bû. Ew pirsgirêka ku hebû pîne bû. Wateya wê çi ye? Jê re çareserîk dîtin. Jê re çareserîk dîtin. Yan jî bi nav xwe de veşartin. Di nav xwe de veşartin. Ya baş qediya. Pendeke din. Ew di qorzîkê teng de zemt kir. Filankeso di qorzîkekê teng de ew zeft kir. Çima? Rêya bazdanê jê re nehişt. Eger deyndar be yan zirtê vala kiribin, wa ew girt. Pendeke din. Ew bifire jî bizin e. Li sûkê dibêjin, ew li bazarê dibêjin ku bifire jî bizin e. Çima? Ê firoşkar pesnê bizna xwe da. Hindik mabû baskan jê re çêke. Hengî pesnê wê da. Rabû yê gi bikire, ev jê re got ku ma gi bifire jî bizin e. Pendeke din. Ew di bin çengê min de ye. Filankeso di bin çengê min de ye. Wateya wê, ew di bin siya min de ye. Ji gotin û biryara min ti carî dernakeve. Pendeke din. Ew di xana axpera re derxist. Ew di xana axpera re derxist. Axpera û toto ciyekî nexuyayî ne. Wateya wê, zora wî bir. Ta ew di cihekî dûr re derxist. Axpera weke toto cihekî nepenî ye. Nediyar e, nexuyayî ye. Pendeke din. Ew dihêle destê min bikeve nav porê wî. Yan ew dihêle destê min bikeve nav porê wê. Çima? Ew min neçar dike ku ez lê bidim, lêxim. Ev penda dawî bû. Ez gelekî spasiya guhdar û bîneran dikim û spasiya hevkarê xwe Cûdî Çûlî li ser kontrolê û Şêrîn Misewer weşana zindî û heya xelekeke din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de ez Zibêr Zînal im. Bi xatirê we.